Piştî bêhtir ji mehekê ji şer û pevçûnên giran li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê û tevî zehmetiya jiyanê û peydakirina pêdiviyên jiyanê, xelkên bajêr bi taybet yên Kurd êdî vedigerin ser mal û milkên xwe. Taxên Kurdî yên bajêr ku di bin kontrola hêzên YPG yên bi ser partiya PYD û desthilatdarên rejîmê de ne û bi şêweyekî temamî ji çekdarên DAIŞ hatine paqijkirin, xelkên taxe jî bi rêjeyeke mezin vegeriyane ser malên xwe. Li gorî xelkên bajêr ku piştî giranbûna şer li taxê, ew neçar bûn ku derbeder bibin ji ber metirsiya li ser jiyana wan zarokên wan û piştî ku rewş aram bû niha ew vegeriyane taxên xwe lê ew niha bê av û elektrîkê jiyana xwe derbas dikin. Xwediyê kehrebe li bajarê Hesekê 24 saetan saetekê dihat a hikûmetê. Ev heyê isbu'ek bi carkê qut bûyî yanî rewşa xelkê bi carkê nema çeka karin bişon illa bi desta. Xwedê av her çar roje qut dibir ser me piştî çar roja av tê dinya germ havînê zehmet iz me dinya germ im keyfatê xwe çêxû xwedê av têra vexwarê nak. Piraniya xelkên van navçeyê ji çîneke ku dahata wan kêm e û bi sedema dorpêça li ser bajêr û navçeyê êdî dukandar û bazirgan dukanên xwe venakin û pêdiviyên xwarinê gelek kêm bûne û tiştên ku hene jî bi bihayekî pir giran tên firotin. Û mewadê xîzaî gelekî wiha ye. Îro a ana zeyt a çar litir heqê 1550 wereqe ye. Ê ka muwatin wê çilo bikirre? Lê xwedanên dukanan û bazirgan jî dibêje ku bi sedema şerê di hundirê bajêr de kel û pelên wan ji dukanan hatine dizîn û ew neçar in ku dukanên xwe dagirin û di vê barûdoxê de dibêjin ku ew neçar in bihayê kel û pelan û pêdiviyan giran bikin. Bi sedema êrîşa çekdarên DAIŞ li ser bajarê Hesekê û şerê di navbera wan û hêzên hikûmeta rejîmê û alîgirê wê, her wiha hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve, her wiha bi sedema bombeyên balafirên rejîmê ziyanek mezin gehîşte malên xelkê. Lê piştî vegera xelkê, gelek ji wan dibêje ku wan kavil li şûna xaniyên xwe dîtine û hawara xwe digehînin aliyên berpirs û rêxistinên mafê mirovan ku çareyekê ji wan re bibînin yan jî ew neçar in ku berê xwe bidin penaberiyê û xerîbiyê.